Bele temaşevan hêja ji bo gotûbêjeke bêtir li ser dawîn pêşhateyên Rojhilatê Çemê Firatê û bi taybetî avakirina ango mijara avakirina navçeya Aram li Rojavayê Kurdistanê niha di stûdyo de Mamoste Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel me Mamoste Elî tu bi xêr hatî. Alozbûna vê hevkêşê ji ber çi gihiştiye vê astî ku tevaya welatên navdewletî yên ku destêwerdanê di Sûriyê de dikin û yê ku nakin jî dixwazin behreke we di wê navçeyê de hebe. Weke ku me dît beriya niha navçeyên din yên Sûriyê dema ku krîza we hate çareserkirin yan bi şer bû yan bi cengê bû demeke diyarkirî dihate çareserkirin lê hevkêşa Rojhilatê Çemê Feratê û avakirina navçeya Aram roj bi roj dirêjtir dibe û aloztir dibe. Sedem jî çi ye? Gelek spas. Di baweriya me de hinekî nezelalî di siyaseta Amerîkî de heye li Rojavayê Çemê Ferat, li deverên ku Amerîkanan lê desthilatdar in, hinekî nezelalî di siyaseta Amerîkî de, di proja wan de heye. Heta yanî ne tenê pêkhateyên wê deverê, heta dewletên yên cîran jî, cîranên Sûrî jî nizanin Amerîkanan çavê xwe li çi ye, nizanin Amerîkanan wê bi çi rengî ji Sûrî derkevin, nizanin wê Li ser çi astî bimînê, li ser astê ê şêwirmendî bê, li ser astê sîxurî bê wê bi çi rengî li Sûriyê bimînine. Ji ber vî hawî tu dibînî ino demê gelek yanî rewşa Çemê Feratê ber xwe da û him jî bû cî nerhetiyê ji hemî kesî re. Heta bêjin dewletê cîran li Tirkiye, Îran nizanin yanî berê Amerîka bi ku de ye, Amerîka çi projeyê li vê derê wê wînê holê wînê meydanê. Ê me di baweriya me de proje bîtir berve wê de rê, bîtir berve devera aram de rê ku devera aram jî tê de were dîtin ew pêkhateyên ku li rojavayî Çemê Ferat hene, li rojhilatî Çemê Ferat hene hemî di hundir vê vê deverê de xwe bibînin. Her wiha berjewendiya cîranên Sûrî jî bi çavwarê girtin. Baş e mamoste, te behsa xaleke girîng kir, te got Amerîka heta weke niha nezelalî daye xuyakirin tu hûrguliyên wê navçeya aram nedane xuyakirin da ku welatên din bizanibin çawa Amerîka wê navçeya wê navçeya aram ava bike. Amerîka bi tenê lêdwan da ku Amerîka pêşniyara avakirina navçeyeke aram dê û bû mijar li bi li cem tevaya dewletên ku destêwerdayan Sûriyê dikin û dixwazin ku behrewa tê de hebe. Bi nerîna te mebesta Amerîka ji vê nezelaliyê çi ye? Dixwaze bigihêje ango çi nameyekê bigihênê? Di baweriya me de têstek bû Amerîka yanî dixwast têstekî çêkê ji dewrûberên Sûrî re her wiha ji pêkayetiyên Sûrî re her wiha ji kesên desthilatdar in niha ku li Rojhilatî Çemê Ferat ka têstekî ji wan re bike ka gelo wê ewna çi bikin li ser li ser vî tiştî. Di di baweriya me de ne tenê Amerîka wê xwedan rol bê di vê deverê de bîtirî pênce dewletî Ewropî heye bîtirî pênce dewlet niha li Li vê deverê heye ku bi şekil û axir di vê deverê de beşdar in. Di baweriya me de em her Fransî jî di vê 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 deverê de ne kêmî Amerîkanan wê rola xwe hebe, bi piştî van Alman û Îngilîz tên wê rola van hebe. Va devera di baweriya me de tenê nakeve di bin bandora dewletekî ya dewletekî tek tek dewlet, em bêjin dewletekî îqlîmî ya jî em bêjin di bikeve bin kontrola hêzekê ji hêzên ê ku li vê deverê heye ya jî pêkhateyek ji pêkhateyên ê ku li vê deverê hebe heye. Di baweriya me de wê hemî kesek wê cî xwe di vê di vê deverê de bibîne di bin projeyekî de ku ew proje tehalfê dewlî wê birêva bibe. Di baweriya me de wê miraa mesalihên der û der û berên Sûriye jî wê bibe, bi taybet Tirkiye wê mesalihê Tirkiyê bi bi çav wernegirtine, lê ne bi temamî ku rewşa wekû Tirk tîne ziman wê devera aram di bin çavdêriya wan û di bin bandora wan de be. Baş e Mamoste Elî, ev nakokiyên navbera welatên ku dixwazin hejmûn û rol û nifûza we di navçeya aram de hebe, wê heta çi radeyekê xelkê deverê resend bike qurbanî yan ku xelkê deverê heta çi radeyekê bibine qurbaniya wan nakokiyan li ser avakirina navçeya aram û yan jî wê bi mafê xwe bigin û werine parastin. Di bawerî me de dirêjbûn ji vê rewşê re bi xwe qurbaniya ew xelka qurbaniyakê datîne bî şekil û axir wekû ereb tîne ziman yanî ew pêkhateyên li vê deverê de ku devera aram her ku ku paşda tê Ew pêkhateyên di vê deverê de temen datîne, çi di warê warê madî de be ya di warê beşerî de be ya di warê ilmî de be. Yanî devereke ku ne xwendin lê heye, devereke ku ne ku ekonomiya xwe rûniştiye, devereke ku ne heta civaka xwe jî nê rûniştiye. Ez bawer im xelk temen niha dikê kê. Lê proje bi rengekî dîn, heger bi rengekî warê di bin çavdêriya navdewletî de be, di bin çavdêriya tehaluf de be, devera aram, Leşkerek hebe ji pêkhateyên vê deverê pêk were, ji Kurdan, ji Ereban, ji Siryanan, ji Turkmanan pêk were. ku kanibê vê deverê rawestînê, dikanibê jiyanê carek dîn vegerînê, ku dikanibê xwandin, yanî ew ê çi ku behsa jiyanê dikim, behsa hemî şêweyên jiyana mirovan dikim li vê deverê, yanî jiyana ya xwandinê de bigire heya tu digî jiyana iqtîsadî û jiyana civakî ku ku vegerîne vê deverê. Bi vî rengî ez bawer im wê Hinekî rehetî vegerê deverê. Lê bi çewtî vî herê eger hêzek hebe ya dewletek hebe binêrê temaşe bikê ku tenê devera aram dibê di bin berjewendiya di berjewendiya wê de bê ya û di bandora wê de bê ez dibêjim wê rewş ne bi vî rengî herê û ne bi vî rengî jî diçê. Niha tiştê ku li ser erdê hene ku ew levên navdewletî ya ê navherêmî hene ku vê bi vî rengî naçê. Baş e Mamoste Elî pirsek di vir de heye. Civaka navdewletî tevaya şirovekarên Kurd dibêjin divê rêveberiya wê navçeyê di bin siya civaka navdewletî de bê. Di nerîna te civaka navdewletî wê karibê bi dadperwarane ango bi adilane mafê tevaya pêkhateyên deverê biparêzê û wê bikaribê beşdariyê bi wa bike di rêvebirina wê navçeyê de. Heger sîstem, sîstem rûnê, yanî sîstemekî ku proje li ser sîstem şixul bibê, li kar bibê li ser sîstemê vê deverê û ez bi taybet Fransiya dibêjim, Fransiyan gelek tecrîba xwe li mentîqê heye û demekî dirêj in li vê li vê deverê ne. Ya di diya jî Fransiya seqafeta xwe yanî dayûnstandinê bi komelgehên Sûrî re heye, bi Kurdan re heye, bi Ereban re heye. Her wiha zemînekî xwe yê kevn jî bi Sûriyan re heye, dizanin çawa vê deverê bi rê ve bibin. Fransa ew dewleta han e ku Sûriye di bin Îhtîlala wê de bû. Seqafeta vî miletî dizanê, zihniyeta vî miletî bîtir dikanê bibê. Di baweriya me de heger tehalifê dewlî bi qiyadeta bi qiyada Frensa procakî li vê ew ê daxînê wê bîtir rûnê va proca û bîtir wê cêr cêr hetî bê. Lê lê vedigerê em ê bi çi rengî pêkhatên vê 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 deverê dikarin bi çi rengî bibine yanî. Dibê Kurd û Ereb û Siryan û Tirkman di wê zihniyetê de bin ku ino dibê bi şeklekî hevbeş, şeklekî şereket dikarin min vê deverê bi hevdi re derbas kin. Ne dibê Kurd bifikirin ku ino Ereban tune kin, ne dibê Ereb bifikirin ku ino Kurdan tune kin. Tenê sîstemekî ya jî zagonekî Erebî hebe vê mentîqê hikûm bike. Ne jî Kurd dibê bifikirin sîstem û zagonekî Kurdî hebe vê mentîqê hikûm bike. Ev tiştên navdewletî ku diçine nav berve wê diçin ku ev devera wê hemî pêkhateyên vê deverê jiyanê bi hev re derbas bikin. Di bin procakî de çi bê navê wê otonomî bê, navê wê federaliya lamerkezî yanî em bêjin lamerkeziyakî siyasî bê ya jî federaliyakî em bêjin ya ya muhafazatî bê ya jî ya ya deverê vê deverê bê. Yanî çi nêv lê dikî lêke wê ji hemî pêkhateyên dibê xwe tê de bibînin yanî. Çi gur? Baş e mamoste Elî, eger hat û bi tenê mafê Kurdan di wê rêveberiyê de ango di wê navçeya nû de bi tenê îdareyeke hevbeş bê li gel pêkhatên din, ne ê wateyê ku doza Kurdî berev paş ve çû hengavên wê, yan bîroka netewî nema bi tenê bîroka wê çendê ma ku mafên hinek mafên rewşenbîrî bi dest ve anîne û li gel Netewên din, pêkhateyên din wê wê navçeyê bi rê ve bibê. Ê min di baweriya min de na. Mafê Kurdan tê çespandin ya tê tê garantîkirin di destûrê Sûrî de. Ti jî Kurd wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî em beşekî sereke ne di di şanda ya danûstandinê de ya ya Riyad de ne. Her wiha em di opozisyonê de cî Encûmena Niştimanî ya Kurdî heye ku li ser destûrê pêşeroja Sûrî şîrove dibe. Di di nav yanî dewletên desthilatdar ê ku kê destûrê Sûrî deyne û ez dûr nabînim ew destûra jî biçê di dehalîzên Umma Mutehîdê re derbas bê heya ku belkî pêşbîniyak heye ew destûra di bin çavdêriya ya ya UNê de bê Umma Mutehîde de bê. Wê çaxê tê ku garantîkirina mafên Kurdan di wî destûrî de garantî dibe. Yanî di vê deverê de ne tenê tu dibêjî va devera Sûrî qetiye ji welatekî dîn e. Ev devera heta niha beşeke Sûrî. Baş e. Di projeyê yanî di projeyê navdewletî de û danûstandinên Cinêv de ya jî em bêjin Asîtana de ya jî em bêjin ê dîn de heta niha ti çareser ji Sûrî re bi şeklekî giştî nehatiye dîtin heya ku ji Kurdan re were dîtin. Di baweriya me de garantîkirina mafên Kurdan tenê li Cinêv tê. Baş. Mamoste ji aliyê siyasî ve te got enekese wê mafê Kurdan an got li çi li nav îtîlafê, opozisyonê yan çi li ser astê navdewletî wê biparêzê. Li ser erdê çi pêwîste werê kirin da ku mafê Kurdan li ser erdê di wê navçeyê de werê parastin, bi taybetî ku Desteya Danûstandkara Sûrî jî beriya çend rojan serdana Hewlêrê kir û mijara vegera leşkerê Roj bo Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kir. Vegera leşkerê Roj heta çi radeyekê wê bikaribe mafê Kurda weke doz, weke netew biparêzê, wê roleke erênî di parastina navçeyê bi giştî de bibîne, wê nerîna te jî rêgirî li pêşiya çûna leşkerê Roj wê bêne dirustkirin yan got wê bi asanî proje û bikeve warê cihbicihkirinê de. Li ser li ser di şêwan de dikarî behs bikî. Yek, vegera leşkerên roj, pêşmergeyên roj ji bo Kurdistana Sûrî êm di baweriya me de wê cî yanî ew cî îstîqrarê bê û cî kêfxweşiya xelkê bê ji ber ku rolên vî miletî ne, kurên vî miletî ne, kurên Dîrîk û Kobanê heyatê bigê Efrînê ne wê cî rehetiyê bê. Ya din jî wekû ku me şandê Emrîkî re jî anî ziman, ji berî vê em ku bi şandekî Emrîkî bilind re rûniştin, James Jeffrey re rûniştin, me anî ziman ev leşkera leşkerên roç ne leşkerên ezematan e, ne leşkerên ê ku di ezematên Sûrî de ya di şerên Sûrî navxweyî de ku ciyê xwe girtiye, ev bîtir ev leşkera ji kesên hane ku parçe bûne ji leşkerê Sûrî, rejîma Sûrî ye bîtir hinek jî xwebexş bûn. Derbasî ne vî leşkerî bûn. Bîtir baweriya milet bi vî leşkerî heye. Eger va leşkera vegerê hundir welat, bîtir wê amilê îstîqrarê bê, ne amilê em bêjin amilê edem îstîqrar bê li deverê. Lê qebûlkirina vî, neqebûlkirina vî girêdayê bi biryara navdewletî de baweriya min bi biryara ew mentîqa ku werê werê çêkirin ê ku dibêjin mentîqa li Amînê ye. Bîtir ne girêdayî ye bi kesên ku niha hikûmdar in li wê deverê. Heger mentiqa Abînê bê bê îqrarkirin di nav biryarekî navdewletî de derbaskirina leşkerên roj û ya jî pêkhateyên ereb ê ku Quwat Nixbe ye, henek dibêjin Senadîd in, va pêkhatena hemî, va leşkera hemî dibê cî xwe di vê projeyê de bigirê. Çê nabe tu leşkerekî dîn bibînî yanî li vê deverê li ser serê vî miletî dibêjî ev kê parastina vê deverê bikine. Di baweriya me de leşkerê roj wê di hundir heger ev proja mentîqa amin biçê serî wê cî xwe bigirê û cî xwe cihekî wenî taybet jî hebe wê bigirê. Baş e, di Efrînê de rola leşkerê roj wê hebe yan jî nehatiye gotûbêjkirin? Di baweriya me de heta niha mentîqa li Amînê yê tê behskirine li rojhilatî Çemê Ferat e. Di gor Kurd hêviya Kurdan, hêviya me ye ku ev devera heya Efrînê biçî. Lê di astên herêmî de, astên navdewletî û astên em bêjin li ser astê dewlî heya niha behsa vê deverê dibe ku ji Rojhilatî Çemê Ferat, ji Ferat de heya bigî rojava Rojhilatî Çemê Çemê Ferat heya tu bigî Dîrikî. Behsa vê vê deverê dibe. Behsa Rojavayî Çemê Ferat nebûye. Weke Efrîn jî ew jî nabe navçeyeke aram. Di baweriya min de heger bibe gelekî baş e. Lê her tişt bi hêviyên me nên. Ne wekû hêviyên em Kurdan dixwazin bên. Heger bibe gelekî baş e. Ev devera ji Efrînê de heta Cêrîkê bibe mentîqakî aram, bibe deverekî aram gelekî baş e. Lê tiştên ku niha li meydanê hene, tiştên ku têne ziman ne ev tişta ye. Tiştên têne ziman ji Çemê Fera de heya tu bigî Dîrîkê, heya tu bigî sînorê Iraqê ev deverekî aram e behsa vê dibe. Xaziya Efrîn û Cerablus û Minbij û ev devera jî têketa yanî devera aram. Lê ez bi tiştekî wanî nabînim. Nêzîkî de tiştekî wanî heta niha ez ke şexis nabînim. Baş e mamoste Pirsiyareke giştî û dawîn pirsiyar. Ev navçeya aram ya ku bû cihê nakokiyên aliyên navdewletî. Bi nerîna te wê bandora wê erênî bê, îcabî, yan jî nerênî, selbî, li ser doza kurdî kije bandora wê bêhtir bike? Di baweriya min de wê erênî bê li ser kurdan lê ne sedased wekû kurd gor bilacê xwe gor bejn û bala xwe dinêrîn kurdan çavê xwe li fîdraliyekî cografî bû ji Dîrîkê de heya Efrînê bigirî. Proja Encûmena Niştimanî ya Kurdî digot devera kurdî yek dever e û em jî sîstemê Sûrî sîstemekî lemerkezî, fîdralî, perlemanî di hundir de fîdraliyeta kurdî dibê hebe. Em dadikevine kêmtirî vê yanî devera kurdî dibê di beşan. Beşek dibê rojavayî Çemê Ferat û beşek jî dibê rojhilatî Çemê Ferat. Lê ji niha wê baştir bibê. Devera aram di hundir çavdêrî çavdêriya nav navdewletî û bi serokayetiya Frensa be wê gelekî baş bê. Frensa heya ku di bîrê me de be, heya ku îstîmarê xwe li Sûrî jî hebû, li pê xwe hedaret û seqafet hîşt, li pê xwe Tiştekî dîn nehişt. Ê min ez wekû şexis ez bawer im heger deverekî aram qiyada Fransa çêbibê ez ney reşbînim, ez dibêjim wê baş bê ji Kurdan re û ne tenê ji Kurdan re ji Ereban û ji Siryan û Tirkmanan re jî wê baş bê. Gelek spas ji bo mamoste Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku li Swîdê mêvanê min bû. Gelek spas.